Silav ji bo te. Te ew mijar hilbijart, min jî xwest di çarçoveya rewşa her du taxan de hinekî rewşê ji nêz ve em bişopînin. Ka binêrin bê li wê derê çi rû dide, dorpêçkirina wan taxan çi bi xwe tîne û nederbaskirina sotemeniyê dihêle çi bê pêşiya we. Belê Brîtan silav ji bo te û hemû temaşevanan jî. Bi rastî ev demeke zêdetirî mehek ye bi taybet ku madaya sûtemenî derbasî her du taxan nebûye. Her wiha jî em bêjin ku piştî ev pênc rêyên taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê hatinê vekirin. Ji bilî ku diriyên dîtirê yên Çarxereyê Lêremûn û Elcendûl hîne jî ev her du rê girtîne. Lê li berhemberî van hemûyan hîne jî madeyê sûtemenî him jî madeyên avahîsaziyê ev her du madeyên girîng yên sereke hîna jî derbasî her du taxan nebûye. Ji ber wê jî şênî xelkên li her du taxan bi rastî zehmetiyan dikişînin. Jiyana wan em bêjin ku dixe xeteriyekê ku du madeyên sereke ne him jî werza zivistanê jî nêz bûye xelk rû bi rû di nava zehmetiyan êşekê de jiyan dike. Helbet bandorekî mezin jî li ser rewşa xizmetguzeriyê her du taxan dike him jî kar û xebatê şaredariya gel jî dike. Derbarê vê mijarê de me xwest ku bi taybetî îro bandora sotemenî li ser kar û xebatê şaredariyê him jî xizmetguzeriyê wê bi çi awayî bandor li ser van her du xebatan dike him jî Em bêjin madeyê avahîsaziyê ku ew jî niha nahêlin ku ew made jî derbasî her du taxan be. Di vir de rewşa xizmetguzerî hinekî astengî çêdike, hinekî zehmetiya li pêşiya kar û xebatê wan jî derdikeve holê ji ber ku kar û xebatê şaredariyê bi madeyên avahîsaziyê têye kirin. Ev Mijarekî dîtir e him jî yê sûtemeniyê jî rewşa wan jî zehmet dike, saetên kehrebê kêm bûne him jî yên kar kêm bûne. Ev hemî bandor li ser rewşa jiyanî ya xelkên her du taxan dike. Niha jî bi taybetî em li Şaredariya Gel ya Taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê ne. Ez dixwazim zêdetir derfetê bi mêvanê xwe dim, ew jî Mistefa Şehîn, Hevserokê Şaredariya Gel ya Taxên Şêx Mexsûd Eşrefî ye. Zêdetir em ê agahiyên ji wî jî werbigirin. Heval Mistefa Kerem li vê derê. Dem baş ji te re. Dem baş ji we re û ji hemî hevalên jê re. Belê spas. Heval Mistefa em dixwazin vê yekê bi taybet ji te bipirsin, em nas bikin. Niha rewşa xizmetguzerî, rewşa kar û xebatê şaredariyê we gelek bilinsazî dabûne pêşiya xwe. Gelo bandora sûtemenî, bandora nederbaskirina madeyên avahîsaziyê çi li ser kar û xebatê we dike? Bi rastî em wek şaredariya ger me soz dayî gelê xwe bi çi îmkaniyetê me hebe, çi derfet dest me de hebe em ê têkin xizmet bi gelê xwe. Lema wek em dizanin dûrpêçkirinê derdorê taxê ev demek dirêj de jî dûrpêçkirin heye. Dûrpêçkirin ne tenê tê naskirin komê axê hat dînan û piştî wê axa hat rakirin lê ema tiştên dervayî wê jî hene wek siyasetek li ser taxê tê meşandin. Em bên wek me we dibîne niha derbasî taxê nabin. Çîmento dibe, hêsin dibe, niha dibe, behs dibe tiştî gerekê me ji bo projeyê em pê rabîne. Bi rastî ev jî demeke dirêj de derbasî taxê nebîne. Eger bi vê şeklî jî here ev tax di hember xeteriyekê de ye. Yanî pir proje me hene wek serfi sihî, borî gerek ne derbas taxê nebîne. Meselen mewadê çîmento derbas nebîye, di nîvê de mane. Em mecbûr ne wekî dibên Em li halî xwe bimînin. Dervayî wê jî meseleyê mazûtê derbasî taxê nebûye. Ev demek dirêj e zêdetirî mehekê mazût derbasî taxê nebûye. Pir tesîrê xwe li ser karî şaredariyê kir. Yanê wek em bibên muweldit me vê dixistin piştî pênc saeta îvarî vê diket, deh saeta bi roj vê diket. Me daxistin îvarî sê saeta, ê bi rojî me daxist şeş saeta. Lewma demê pêş de jî eger mazût nekeve taxê em mecbûr in saetê wan jî kêm bikin. Tesîrê wan ser aliyetê me jî hebin, ser aliyetê me yê nezafê de hundir taxê de kar dikin. Em bên em du coqa sibê dişixulîn, îvarê dişixulîn, derektorê me mecbûr ne hêjmarê derektorê di ser kar û xebatê paqijiyê em hinekî wê jî kêm bikin. Yanî tesîrê xwe gelekî ser taxê heye. Em mecbûr ne wekî dibin em tedbîrê xwe bigirin lê em îmkaniyetê dest me de hene jî bi dawî dibe arta bi seraha. Belê ez vê yekê jî te bipirsim. Niha te behs kir te got li gorî tiştên ku destê we de hûn kar û xebatê xwe didin meşandin. Ji bo vê yekê hûn çi dibêjin? Yanî demek dirêj heger dûrpêç yan jî sûtemenî derbasî her du taxan nebe ji bo şaredariyê wê çi bibe? Wellahî me got yanî me got ji bo şaredariyê karê bisekinê yanî piraniyê karê bisekinê ew kêm bibe saetê karê kêm bibe yanî milet wekî dibên astengî dibişînê em bên. Paqijî dav taxê de ê kêm bibe û gemarê li zêde bibe taxê de. Yanî em ê astengiyê zêdetirî vê bikişînin. Zaten em berê em astengiyê dikişînin. Me got dorpêçkirin ji mêj de ye ne nû ye. Lê me demê pêş de eger rêk venebin li ser vê taxê em hember xeterîk mezin din em seraheten. Belê gelek spas dikin saeta we xweş. Spas dikin em jî spas dikin. Belê saet xweş. Belê Birîtan, ji xwe ev bû em bêjin rewşa herî dawî ji her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê, astengiyên ku li pêşiya şîniyan derdikeve, him jî bi taybet li pêşiya kar û xebatê şaredariyê, him jî milê xizmetguzeriyê hin astengî derdikevin pêş ji ber nebûna sûtemenî, him jî madeyên avahîsaziyê bandorekî mezin li ser kar û xebatê şaredariyê jî çêdike. Li gorî derfetên ku di destê şaredarî de hene, Derfetên kêm jî ew dîsa jî kar û xebatê xwe berdewam dikin, dîsa ji bo xizmetê vî gelî ew karê xwe didin meşandin. Helbet wê demê pêş de nîqaş ser têye kirin ji bo bi taybet madeyê sûtemenî derbasî her du taxan bibe. Me destpêkê jî me got ku zivistan jî nêz bûye, şênîn gazinan dikin ku bi awayekî lez rêya bi taybet yê Dêrhafê rê were vekirin ji ber ku Derbaskirina madeyê sûtemeniyê girêdayî riya Dêrhafê re ji ber ku riyên Şêx Mexsûd Eşrefî 5 rî hatin vekirin lê sûtemenî hîna derbas nebûye ji ber ku sûtemenî girêdayî riya Dêrhafê re ye. Mazot bi taybet ji herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê derbasî her du taxan be. Her kes li bendê ye, her kes hêvî dike ku di demekê nêz de madeyên bingehîn him jî sûtemenî him jî madeyên avahîsaziyê derbas û her du taxan bibe him jî bi awayekî tam yan jî bi awayekî rasterast dûrpêş ser her du taxên Kurdan rabin. Ez dikarim bi vî awayî rewşa dawî ya her du taxan ji te û temaşevanan re jî ragînim. Gelek spas dikin nûçeghana me Çeklîn ku te bi vî awayî dikarîbû agahiyên herî dawî di warê rewşa her du taxan de li gel me û li gel bîneran parve bike. Spas ji bo te jî û bo mêvanê ku li gel te jî hazir bû. Mala we ava.